اما ببیجه حتی 85 و نوتی تفگرکه گلک خوشه بو. پاشه جبر قصبونا فروتنا قاست و سیدیان ev çarşıya meşi qas ket. Merhametin yokmuş senin vicdansız. نها بویرین مشهوربونه به من ده آلبوم پیشین ده جی دکارن بسرکوین. Bir insan bu kadar olmaz hayırsız. Ve çakı Kurdi tu nebu. Aralarda koydun beni imansız. Dixwazim ji were behsa tiştek du tiştên balkêj bikim. Komeke keç hatin. Bu walîzên destê xwe. û li şîrketê de ketin. Aralarda koydun beni imansız. چونو هاتن تنه او دمکه بو او دم قدیا Bi çîrokên û kapanî ve dengên veşarî. Dengên veşarî her hefte roja pênşemê saet 21:15 de li ser ekrana TRT Kurdî ye. Îşev di 21:15 de li ser ekrana TRT Kurdî ye. Bi çîrok û lehengên xwe ve dengên herêmê.